Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Xwişk û birayet hêja hîn zanin ev rûke sihî Zîlqe'de ye û sibehî Xwedê hez ketin êkî Zîlhicce dê dest pê ketin. Yanî ji vê mexrebê ew kesê ku niyet bîtin pazekê ser jî ketin kete qurban bila her iş vê mexrebê bikete niyet yan jî hejnûke bikete niyet û ji vê mexrebê ew miyê dixwe û neynûkê dixwe nequsînîtin. Ji sibehî wê ve werzê xêra dest pê diketin. Xêrêt mezin in ji xwe nekin. Ew kesê ku Remezan ji destê xwe dayî û xêrêt mezin nekiribin an jî delîva Remezanê bi dilê xwe têr xêrêt mezin dest xwe veneyînabin, bila ji bîr neketin ku ev deh roje ew deh roj in yê ku Xwedê Teala gelek qîmet dayê û van deh roja kesek ji me bila ji xwe neketin bi kiryarê çak. Kiryarê çak kîj kiryarê çak em bikin ku dê xwe nêzîkî kinarê Rebbil Alemîn kin. Ewan kiryara ew ê ku Xwedê û Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me dayên. Xwedê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem nîşan me dayên ku çend bi xêr in. Ji wan xêrê mezin ew e ku mirov di va roja de gelekî bi rojî bîtin û gelek sedeqa bidetin û her wesa gelek zikrê Xwedê biketin. Sedeqa jî em ê dibînîn ku li çend welatê bisilmana feqîriyet peyda bûn û penaberiyet peyda bûn. Em dişên van sedeqa bigihînin wan kesa. Zikrê Xwedê bikeyîn şev û roj û her wesa nivêjê cemaî ji me neçin. Ji piştî hingê jî wextê em çîne nivêjê cemaî gelek li mizgefta bimînîn, gelek wextê xwe li mizgeftê bimezêxîn û her wesa gelek wextê li gel kes û karê xwe bimezêxîn û seredana nesa xwe bikên û bi taybetî li gel dayik û bavê xwe van deh roja de gelek çakiyê li gel dayik bava bikên, li gel xwîşk û birayê xwe, li gel kes û karê xwe, li gel cîranê xwe, li gel jin û erz û eyalê xwe hemiya pêk ve hindî bişên di van çend roja de gelek Xizmetê mezin pêşkêş keyn bo xelkekî. Zikrê Xwedê hind bikeyn ku xelk bêjin dibêjî ev ê dîn bûyî. Hind qeder em zikrê Xwedê Teala bikeyn înşallah. Hada we sallallahu we sellem ala Muhammedin we ala ali Muhammed. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.